Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê têkildarî şer û alûziyên ku li peravên Sûriyê diqewimin bang kir. Rêveberiyê destnîşan kir ku şer û pevçûnên li herêmên beravê yên Sûriyê tu çareseriyan bi xwe re nayîne. Her wekî banga diyalogê ku hemû pêk hate tevlê bibîne jî kir. Rêveberiya Xweser metirsî û xemgîniya xwe ya ji ber bûyerên li berava Sûrî diqewimin diyar kir. Rêveberiyê destnîşan kir ku sedema vê alûziya ew e ku desthilatdariya Şamê rastiya Sûriyê rast naxwîne. Her wekî di daxuyanê de hate diyarkirin ku ev şer dê welat ber bi karasetekê ve bibe û dê bibe sedema pêkanîna komkujiyan. Rêveberiya bang li hemû aliyan kir ku bi aqilmendî tev bigerin û vê alûziya navbera hêzên niştîmanî yên Sûriyê de jî rawestînin. Careke din em bang dikin ku şer raweste û dibêjin berê xwe bidin diyalogê. Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê herî dawî da zanîn ku ew her demê dibêjin pêwîstiya Sûriyê bi diyalogeke niştîmanî ya rast heye.